دەستپێکا سەد ساڵا بیستان زولهێزن جیهانê parvekirina cîhanê di nava xwe de dadwerane nedîtin û tîrmeha 1914 dikevin şerekî mezin. Aliyek Brîtanya, Ferensa û Rûsya li beramber jî İmparatoriyeta Almanya, İtalya û İmparatoriyeta Osmanî. Qonaqeke giring ya şerî ev e got Ferensa û Brîtanya bi erêkirina Rûsya bi navê rêkeftina Sykes-Picot 16 Gulana 1916 bi awayekî nehênî axa İmparatoriyeta Osmanî di nava xwe de parçe kirin. Bi rêkeftinê Rûsya ji Erzurûm heta Wan û Bedlîsa Bakurê Kurdistanê digire. Sûriye ji bo Ferensa, Iraq ji bo Brîtanya dimîne. Bi navê Kurdistanê tiştek nîne. Rûsya sala 1917 ji ber şoreşa cotmehê ji rêkeftinê vedikşe û xalên nehênî yên rêkeftinê jî eşkere dibin. İmparatoriyeta Osmanî piştî şerê dijwar yê 4 sal û li sê parzemînan cotmeha 1918 bi peymana Mondrosê şikestina xwe qebûl dike. Fransa ji Skenderon heta Diyarbekirê, Brîtanya ji Bexda heta Musilê kontrol dike. Lê damezrînerên Komara Tirkiyeyê peymana Mondrosê ji bo xwe dikin mîsaqa millî, got ji Heleb heta Musil û Kerkûk hemî Rojava, Başûr û Bakurê Kurdistanê li xwe digire. Bi dawîbûna şer û lawazbûna aliyan re rola Amerîka derdikeve pêş. Bi navê prinsîpên serokê Amerîka Wilson nexşeyek tê belavkirin, got beşekî biçûk ji li xwe bigire di navdek Kurdistan heye. Ev yek pêş re di peymana Sevr de dikeve nava xalên peymanê. Lê damezrînerên nû yên Komara Tirkiyeyê Sevrê qebûl nakin. Ji nakokiyên di navbera Sovyet û Ferensa û Brîtanya sûd werdigirin bi peymana Lozanê hin sînorên nû didin qebûl kirin. Li gor peymana Lozanê Kurdistan got bi kirdarî parçe bûye, bi fermî careke din tê parçe kirin. Rewşa Başûrê Kurdistanê di nav aliyan de nakok dimîne. Li sala 1926 ji bo Brîtanya yanî ji bo Iraqê têhiştin. Ji kelaxê Osmaniyan heftê û du dewletên nû dirûst dibin. Lê neteweya herî mezin ji ber berjewendiyên zilhêzên cîhanê û parçebûna rêberên Kurd bêdewlet dimîne. Serhildanên piştî vê jî dibin hinceta zêdetir qirkirin, êş û işkenceyê.